هەلمەتا بۆمبە بارانکردنا گەرسیا بالافرێن رووسی لەسەر گونجەوانن باکووری حەلەبێ بەردەوامە و هین بە هەزاران وڵاتیان وانزەڤەران لەسەر سینۆر بە تورکیایرە ئاسێمانە ولبەندا دەرباس بوونێنە. لەگۆری نەتەوەن یەکگرتی و زێدەتری 40,000 کەسی ji دوشەما بووری ve ji gunzewarên bajarê Helebê derketine û bereve sînorê Tirkiyeyê veçûne. Ji aliyê xwe ve hin çalakvanên Sûriyeyê banga hawarçûnê li hemî rêxistinên mirovî li cîhanê ji bo rizgarkirina hezar malbatî li ser sînor kirin. Ku direwşeke pir xirab re û dibin sir û seqemê û baranê de jiyana xwe derbas dikin. Wan çalakvanan her wiha diyar kirine ku piraniya wan malbatan jin û zarok û kesên temen mezin in. Josh Ernest berdevkê koçka Spî ya Amerîka îro ragihande ku eger heye rejîma Esed bi piştgiriya Rûsyayê bajarê Helebê dorpêç bike û nerehetiya xwe ji xirabiya rewşa mirovî re li bajarê Helebê di dema bê de diyar kir. Her wiha ev gav wê bandora wê ya xirab li ser karê navdewletî û herêmî ji bo çareserkirina krîza Sûriyayê wê hebe. Ev pêşketin tên piştî ku hêzên rejîma Sûriyayê bi alîkariya balafirên Rûsî dest danîn li ser her du bajarokên Nubul û Zahra yên ku piraniya wan şîî ne û bi alîgiriya rejîmê tên naskirin û ew 3 sal bûn di destê hêzên opozisyona çekdar debûn. Menal Mihemed, ARK.